Garana gundê Yelênovka ku nêzî 3400 mal lê hene û dora 200 ji wan yên Kurdan in. Rast e li gor hejmara şêniyên gund garan biçûk e. Lewra piraniya gundiyan bi çandiniyê ve mijûl in. Du sê mangayên Mehmed jî bi garanê re diçin mergê. Çend conege jî li tewle xwedî dike. Wan qelew dike hem ji bo malê hem jî difiroşe. Lewma ji alifeke taybet bi wan dide. Payîzê karê bax û bistan jî gelek in. Divê beriya barînê berfê karê kesaxtinê temam bike. Heywan jî xwayî dikim heywan. Seva malê, seva şîrê wî, qatixê wî, penîrê wî, goştê wî. Ewa ku em van tişta karê hilnadin. Ewa tenê seva neferê malê, îro ayla malê ye. Îro ev jî heyeta min e, derê malê ye, tirî ye. Ewa çar cure tirî ne. Gêlaz e, heyve ye, encîl e, ev karana giş seva yê malê ne. Seva neferê malê, xwarina malê. Karê bingehîn ku dahata malbatê pê tê dabînkirin çandinî ye. Mîna hemû cotyarên herêma Krasnodar û Komara Adigiyê, Mehmet jî tûfrengî û kundiran diçîne ji bo firotinê. Zewiya wî zêde mezin nebe jî dahata wê têra malbat dike. Salê em sê ekna direşînin. Domates e, tûtfirengî ye, kundir e. Îsal kara pamîdora tune bû. Zehmetê wî gelek bû. Îro îlac mîlac giş baha bûn. Me lê kar neda. Lê saleke dinê me karê kiriye em kundira bireşînin, yek tûtfirengiya bireşînin. Belke mijiya îro zehmetê me ve ekê me ve em karekê ji viya tiştî hildin. Şêniyên gund heftê carekê li malekê kom dibin. Îşev cîran hatina mala Mehmed. Mijar bi giranî karê gund be jî sohbet vedigere ser dîroka penaberiyê. Lewra penaberî bûye çarenûsa wan û bav û bapîrên wan. Eslê me Duhokê bûye, em Duhokê derbazî Wanê bûne. Ji Wanê em derbazî Rewanê bûne. Em çend sala Rewanê mane, heta 10 sala Rewanê mane. 37 salî em sürgûn kirine Qazaxistanê. Qazaxistanê carekene em 41 salî vegeriyane Rewanê. A ji Rewanê em heta û çaxî ji Rewanê mane, heta 1989 salî em me 89 salî dest pê kiriye, me bar kiriye em hatine Krasnodarê. Li gundên Kurdnişîn tu mal tune ku antenên satelaytê lê tune be. Ew li hemû kanalên televizyoniyên Kurdî temaşe dikin. Jixwe televizyon tekane peywendiya wan e bi Kurdistanê re. Îro em xwayî dikin kultura xwe, ev edetê xwe, neviyê xwe jî em teva her rû dibêjinê da ku bi Kurdî bixafixin, Kurdî xeber din. Berê rehmelê bî bavê min digot cîkekî giliyê Kurd ku didîtin, bona wan ew bextewarî bû. Roja îro televîzyonê me şikir 20 televîzyonê me Kurda hene. Kanala Rûdawê mesela em xwe gelekî balê dikin dinihêrin. Dilbixûnê merivê min, em merivê xwe hesab dikim ya gelekî qedrî digirim. Ma Kurdistanê bi komekiya wê wekî vê derê em bêjin rê heve destê dewleta Ûris. Îro xortin, qîzên bibe here wê derê hîn bike, bişîne vira yê zaf baş bibe. Çimku vê derê îmkanê sa tune nin. Di rastiyê de ji bo diasporayê Kurdan kanalan televizyonî dibistaneke zimanê zikmakî ya bêhempa ye. Lê wekî şêniyên gund dibêjin ew tenê têrê nake. Heta ku li dibistanan bi fermî dersê zimanê zikmakî tune be, metirsiya windabûna ziman her dimîne. Kamişe Dadê Rûdaw, Gundewarên Kurdnişîn, Rûsya.